Dembaş binêrên hêja li cejna qurbanê xwe navê qurbane xelek qurbaniyan ser jê diket pazî li vêre hindek cih hatine destnîşan kirin hatine danan xelek pazî li vêrê ser jê diketin ev e yek ji wan ciha ye ku li taxê nizarkê hatiye danan em bizanîn li vêre rênmayî çawa ne mandî nevî xwedê quwetê ev cih hewe hikûmetê danayîne vêrê. Belê. Rênmayî çawa ne çawa Xwedê rênmayî gote ha cihê lê vedikujin paqij keno û ya dî jî ser mesela heywana ayda qurbanê ye. Ê teb'an ey pê çêbî dê tiştekî bo miriyê xwe de dê bo eyalê xwe de tê pê çênebî jî neşê çi nade. Mam pazê çawa ye ev sala? Xwedê ev sala piçek girantir e. Elef û tişt û hemî giran e. Erê. Xelkî vê spêdê çend paz vêrê ser jê kirîne? Xwedê nagihite rêja par. Par çend bî ev sala çend teqrîbî bi me bêje. Xwedê teqrîbî ma çi bi me de. Ez defhemiya nînim bes wekî kotanê wan hindî par nehatiye. Eh. Îla yekê mesela ratibê wan hat bin Bixwe bi kerî bîtin mecbûr bibît. Êdî jî hindekê teydê bî şikade. Wan miken virê pazî ser jî dikin. Goştî jî hel virê yanî belav dikin. Ne hema dê wisa çêken dê bena malê xwe heykê dewr û berê xwe dê dide cîranê xwe. Belav dikin henî. Hema mesela ko kîşkê feqîre dê dene xwe. Eh. Pasa sala te gotî girantir e. Xwedê girantir e. Gelek girantir e. Erê wala. Ev çend bi tesîr kiriye. Erê wala. Ekî vê mesela pazekî ser jî ketiniye. Xwedê por du heftê bî ev sala se sê de. Erê wala. Gelek spas bi. Se çovê me hatin gelek xêr hatin. Gelek spas bi. Tamam ez psera gotî kem berê biçin. Ev pazê ser jî kirin behra pitir çi ye? Kîş kîş new'î ye. Vêca ew dî xwedan ye. Yê heydê beranê kerît, yê heydê mîhê kerît, yê heydê biznê kerît, yê heydê yanî îlo bi qurbanê kê bêt. Kê neyêt neşî. Ev birît te ser jî kirin pazê biçîk yê mezin meselen bo nimûne golka ev tişt li kirî têne ser jî kirin. Ew cihê qerebalix yê tu wext dixwastin. Erê wala ew neşît vêrî çiku kesî neşîtin yanî îlo yekî zengîn bî. Neko neşî bikirît. Eh, ser çavê min hat. Belê, bînerên hêja ev yek ji wan cihan bîn ku hikûmetê veterineriya Duhokê danayne vêrê dîfrên mayan li vêre paz dihête ser jî kirin ev kesên taybetmend in li vêrê. Xelek jî dihêtin li vêrê pazê xwe li vêrê ser jî diketin û dirust diketin û dibene mal jî li wêrê jî dihêne belav kirin.